Enwer aqil ne li bejnê ye, li serî ye. Aqil ne di riyê de ye, di serî de ye. Aqil ne di bejnê de ne, di serî de ne. Belê. Û aqil ne di riyê de ye, di serî de ye. Wek we çawa got pêşî de me got mesela şexsiyeta wî ne wextê tu birênî û her tiştê wî mukemel e, di husna xwe de, di cemala xwe de, belkî devê xwe de ne, ema aqil tune ye. Aqil di vî bejnî de tune ye. Feqet bila aqlê wî hebe, bila bejna wî qusura wî hebe, bila cil ser tune be. Mühim yani aqil di serê de ne, ne di bejnê de, şexsiyetê de nine yani. Cil û berga de nine, di hebûna wî, tunebûna wî de nine. Belkî di serê wî de ne. Bi şexsiyeta wî meriv neyê xapandin. Rast e. Weyîs tu çi dibêje? Wela wek Seyda gotî şexsê te çiqas şeba be, şexsê te kin be wele dirêj be wele pehm be wele zirav be yanî îşê xwe bi mêjî tune ne. Yanî ti carî şexsiyeta te mêjê te venaşîre. Yanî ku mêjê te hebe yanî fe mêjê te hebe li ser şexsiyeta te yanî xwe ferz dike. Fe îzan yanî ne di bejnê de ne di kincan de ne di riyan de aqil di sêrî de ye. Mihemed Miho tu dibê çi bavê nêçîr? Wela li gor gemijê fêm kiriye veya bi rengekî dijî belkî li welatê me dihat gotin wexta ke xistine kirine du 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 perçe aqil yanî kirine însan însan cudayî xistine hinekî divê de di orta pîrekê û zilam de aqil ne di bejnê de yî di serî de yî eveya ji pîrekê re tê gotin û aqil ne di riya de yî di seriya de yî eveya ji zilam re tê gotin ji ber vî hawî û her du jî yanî bi aqil tên meşandin bes Cil bêtir ji pîrekê to ama rî yanî ji ber vî hev cudeyek xistinê a riyê ji bo zilam e ji bo ê nêrî yanî nêr û mê jî.